Siyar dema te xweş be. Niha di warê xizmetguzariyê de li milê aliyan, herêma aliyan de gelek kar jî tê kirin, hem jî gelek pirsgirêk hene ku dibe cihê gazincan ji alê xelkê. Niha riyên zifitkirî taybet xirabûna wan di dema dawî de pirsgirêk bi çi awaye, çima ev riyê zifitkirî yê nû têne xerabkirin, hem li milekî din jî di gundê Sêgirka li wir di warê xizmetguzariyê de Çi kar û xebat têye kirin û pirsgirêkên ku derketine gazinçên xelkê ji bo van pirsgirêkan bi çi awaye kerem bikin? Dembaş salî heşter û hemû temaşvanên Ronahî TV re. Ji xwe herdem dema beşdarî bernama îroj dibin piraniya bernameyê me yanî piraniya mijarê me li ser war û karobarê xizmetguzarînê ku li herêma Dêrikê, Koçerat, Berav têne meşandin. Ez îro min berê xwe daye gundê Sêgira Yê ku dikeve herêma Koçeratna de, li vê dayê rastî jî Salîha rewşa xizmetguzarî ye. Demeke li ser daxwaza gelê gund dixwazin em werin beşdar bibin, em behsa rewşa xizmetguzarî li gundê Sêgira bike wek ku gundekî herî îstratejîk e li ser riya em bijin diçe aliyê Rimêlan, aliyê Girgilegê, aliyê Çelaxe, aliyê herêma Koçerat yanî gundekî îstratejîk e ku li va her di aliyan Yanî va her du herêman hevdu va girê dide. Lê li vî gundî stratejîk yo ez ji te re behsê dikim bi dehan kêmasî hene aliyê xizmetguzarî de. Yanî riyên sereke têk çûne, mesletên serfisehî hene, mesletên çopê hene yê ku bi salan e dewam dike heta niha jî nehatiye safîkirin, nehatiye sererastkirin. Lewma xelkê gund xwestin ku em werin beşdar bibin vê meselê ji nêz ve nas bikin û bişopînin. Salih Rastî jî ez dixwazim niha ji gelê gund ez vê mijarê nas bikim. Gundî çi dibêjin, çi mesletê gundiya hene, çi gulî û gazinê gundiya hene aliyê serfisehî de yan jî aliyê çopê de yan jî aliyê riya de ez jî ji gundiya xwe nas bikim û mijarê bêhtir ji wa fêm bikim. Berê zeke tu kerem ke vi derê em we spas dikin ev derfet we da me. Yanî wîna xelkê gundî Sêgira li herêma Koçerat mesletê we çi ne alî xizmetguzarî de, gilî û gazinê we çi ne? Belê em spasiya qenata Ronahî dikin. Û em spasiya taqimê Ronahî jî dikin û hegî we ev derfet da me. Gelek spas. Saeta we xweş be. Bi Xwedê ji hevalê xwe re bêjim gundê me 286 mal in. 286 mal. Şeş mal in. 4000 metre ji me re hatine serf sehî. 4000 metre? 4000 metre serf sehî hatine. Niha mitehet dê dişixulê. Dê dişixulê me hesab dikin û me mitehet jî şêwirîn pê têra gund hemiyê nake. Ji kêmayî ve 80 mal wê mînin mezlûm, mehrûm jî. Dor heştî mala. Em dixwazin istikmal çêbe. Istikmal bikin. Ji ber ku gund dircê dikin û qerebalixê dikin û gulûka zindê xwe dikin. Wextê istikmal çêbe jî û hinek xetê fer'î jî lazim in qestelê 40 jî. Divê ew jî hebin nav de. Û fî hal istikmal çêbe divê cisrik jî çêbe newalik heye kûre. Em hêvî dikin ji. Kî beledî niha li ser vê karê xebatê ser? Belediya Er'ûnê. Ya Rewra girêdayî Belediya Girkê Legê ye. Banga me ji Hey'a Belediyata re û ji Belediya Girkê Legê re û ji Belediya Er'û re vê alîkariyê me re bikin, me înqaz bikin. Bihêlin yanî gazindê milet xelas bibe nemîne. Wekî dî mesletê çopê çi ne? Mesletê zibalê we behsa wî jî kirin. Ew meslete çi ye? Meseletê çopê belediya me terektorek tune. Wextê alîkariya wê bikin sê aliyata bidin wa wê wetayê me safî bibe. Di wadê çopê de gund tu niha nava gund binêre yanî nefsa te jê çê paş. Gund behdiliye. Bin çopê de maye. Te fêm kir. Em daxwaz dikin traktora demê bidin belediyê ji ber ku elmê min tê heye ez jî di nava de me beledî traktorek tune heye ew jî her demî xirabî ye. Meseleyê riya jî hebû. Meseleyê riya ev riya me ji Rimênan heta bigê Me'berê Me'bera Welîd ev riya du welî ye û ya Me'mela Gazê li ser e û ya Naftê li ser e û ev sathê mezin, şahînê mezin û sarî li ser e dibixwînin hemî xira kirine. Şev teqreqa xebtê cehdê nehli ev gunde nava gund re çi. Em daxwaz dikin ji wa vê cehdê jî termîm bikin, paqij bikin ji me re. Gelek spas. Saeta we xweş, saeta we xweş. Belê salî herasî jî yanî gundî gilî gazinê xwe bi vî rengî tînê ser ziman bi cih ku mesletê wayî çopê hene, mesletê serfsehî hene, serfsehî niha hatine kar û xebatê wan î xizmetguzarî aliyê serfsehî de dewam dike lê dibêje ku ev hêjmara ku anî kêm e têra gundiyan nake. Lewma dibêjin ku pêwîst e zêde yanî tişta ku kêmasiyê mayî jî bîne heta ku serfsehî bigihêje li hemû welatiyan hemû gundiyan. Wekî dî behsa mesetê riya jî ke dibêjin ku ev riya sereke ya ji gundê Sêgira diçe aliyê Mebedê, aliyê Girgêlegê Romêlanê. Yan jî alî Çilaxa herêma Koçterat bi hevdu ve girê der ya sereke ku rê têk çûye ji xizmetê derketiye. Bi rojan ev erebeyên balhirgir li ser dimeşin bi ji nahêlen pal din teqteqa wa rastî jî rê têk çûye lewma bang dikin hêvî dikin ku ev ê riya sereke jî were serrastkirin da ku bihêle gundî razin. Dibêjin tim mişkilê me nîne ku ev erebeyên mezin yan jî ev şahîneyên mezin li gundê me re here lê pêwîst e ev rêya were çêkirin. Salih ez ê peyamekî dî jî ji gundê Sêgira bigirim heke birêz tu tî jî kerem ke viderê. Yanî gelê tişt anî ser ziman him aliyê Serf sihî de him aliyê zibalê de him aliyê riya de lê meseleta riya herî sereke ye rastî jî. Ev rî me piraniya riyan têk çûne. Riya gundê Sêgira ev ev çend sal e têk çûyî we bang we hûn çûne bi riya komîna we xwestiye ku riya we were çêkirin? Xwedem riya komîna çûne me xwestiye kes me ve nake. Û gundê me niho tiştik tiştik nêva gunda çêbe tirmê nagî. Nexweşî çêbe tirmê nagî. Safatek çêbe tirmê nagî wê dê. Me em hêvî dikin ji me re riya nêva gund vekin. Ji me re çend riya sereke vekin ji me re beqaya kin û sobê tişik çêbe tilabê me niho çend meresê hemî heta nêvê dikevin heriyê de. Dikevin nêva avê de. Bi riya ji me re vekin ber tilabên bes heta tilabên me jî bigihîn cî xwe. Em bizanin tilabên me û çûne û hatine paqij in. Beledî wî girêdayî kî ne? Belediya ku ye? Em belediya Elî ve girêdayî ne. Ew çi dibe? Bi cem çêkin yan? Xwedê wextê tiştek hebe çêke. Kî tişt nexwe wa jî nîn. Ewa hikûmetê wa jî nîn. Em belediye gişt sual dikin em bêje tilabê li wa dikin em bêje belkî ew ji me re çêkin. Ew çi dibêjin? Xwedê em neçûn re xwe em rastî em neçûn re xwe. Em bêje belediye belediye bêje îmkaniyê me nînin. Ê vêca vê ew belediye bêje belediye ser xwe re bêjî. Bê ser xwe re bêje hal halê vê gunde ev e hema çend rêya ji me re vekin em bêrêne. Yani rê gund heme xirab. Xwedê rê gund ji binîn me nî şarê me nî ji binî ji binî. Hemî zaboqe ne. Me divê hema çend rêya vekin tilabê me hema bigîn merisê xwe. Rêya rêya zitê re tên hadise çêdibin. Tilabê me hadise xwe re çêdibin. Me divê çend rêya ji me re vekin. Meselê avê çawa? Xwe ava me ava me taze ava me bîne du bîne me du bîne me hene. Ne yeke du bîne me jî hene yekî jî me heye. Me du bîne me hene ava me taze ê bes hema rêya ya kêm ji me rê rê û sersehî. Rê rê ji me re bê vekin çend rê ji me re bên vekirin tilabê me bigîn meresê bê bikevin herî de. Bê hadise û tişt were çêbin. Baş e gelek spas. Alo ser çava. Belê Salih rastî jî yanî welatî welatî û bi xwe behsa xwe dikin welatî xwe behsa gilî û gazinê xwe dikinî ku bi salan e jiyan dikin mesletê riyan e mişterek got mesletê serf sihî ne mesletên çopê ne lê mesletê kehrebê û avê heta astekî baş e li herêma Koçrat rastî milet namînin bê av û bê kehreb Lê mesetên riyan hene, em her tim li ser vê mijarê jî em tevlî dibin, riyên sereke li herêma Koçerat hemû têk çûne. Salîha ev riyê sereke ji rastî jî hemû riyên xizmetguzarî ne, riyên herî sereke ne diçin aliyê memela Xazê, memela Girzîro ku ev riyên sereke ne bi rojane milet kar tînin, bi rojane xwedîn va sehrîcên mezin va riyan kar tînin. Lewma milet dibêjin li gorî xêr û xweratên herêmê, li gorî xêratên me, li gorî xêratê ku herêma koçerat tê de ne pêwîst e ev riyên sereke hemû werin çêkirin. Pêwîst e riyê gunda hemû werin çêkirin. Lewma welatiyên Sêgira, gundiyên Sêgira dibêjin ku riyê me hemû ji kar ketine. Riyê ki paqij li gundê Sêgira de yê ku ez niha lê me nîne. Min dixwest ez ji nava gund beşdar bibim Salîha ez ji te re bînim li ser ekranê ku çawa riyên sereke ji kar ketine lê ji ber hin mesletên înternetê ez ez ji viderê ez tevlî bûm. Lewma rastî jî Salîha bes yanî rê hemû ji kar ketine rastî jî rêyeke sereke ku li gundê Sêgira de ez ji te re bêjim paqij heye nîne. Mitrekî heta mitrekî hemû çal û kurtik in. Lewma gundî dibêjin ku pêwîst e saziyên eleqedar, saziyên peywendîdar li ser va mesleta bisekinin çi mesleta serfsehî bê, çi mesleta çopê bê, çi mesleta riya bê diwere çêkirin. Yanî milet bi vî awayî rastî jî behsa gîlê û gazinê xwe dikin. Belê, nûçeganê me Diyar Hesam di rewşa xizmetguzarî ya li gundê Sêgira bi me re parve kir. Bi hêviya ku şaredariya gel jî gazinên xelkê yê di warê xerabûna riyan li vî gundî guhdar bike û daxwazên gundiyan jî weke heme pirsgirêkên gundên din yên herêma aliyan te me re parve kiribû ev pirsgirêk jî were çareserkirin û xelk karibin bi rengekî rêk û pêk jiyana xwe dewam bikin. Spas ji bo te Diyar û mêvanê bi te re amade.